Temaşevanê hêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em ê dîsa di bernama Kurd Vîzyon ya vê hefteyê de çendîn raporta bînin pêş we. Temaşevan delal dem baş. Amerîka hikûmeta Sûriyê ji ber amadekariya êrişeke kîmyayî hişyar kir û diyar kir ku eger êriş pêk bê Serokê Sûriyê Beşar Esed û artêşa wî yê bahayek giran bide. Koşka Spî li wan dûpatkirinan vedigerîne ku hin berpirsên Amerîkî matmayî mabûn dema peyvdarê Koşka Spî Sean Spicer hişyariyeke nivîskî bo Dîmeşq belav kir ku Serokê Sûriyê û leşkerên wî dê buhayekî giran bidin eger ew êrîşeke din a kîmawî pêk bînin. Ez dikarim ji we re bêjim, serkirdayetî ji Wizareta Derve a Berevaniyê, Agihdariya Niştimanî, CIA, û her wiha hin endamên rêveberiyê di vê avahiyê de bi temamî agihdar bûn û parek bûn ji vê proseyê. Balyoza Amerîka li Neteweyên Yekgirtî Nikki Haley doh Sêşemê ji Komîteka Encûmena Niwêneran re got, Peyama Koşka Spî ew her wiha nîşan bi hevalbendên Sûriyê, Rûsya û Îranê dide li dor piştgiriya wan a berdewam bo Serokê Sûriyê. Ez bawer im Esed bi gelek awayan hov e. Ez Sûriya saxlem nabînim bi mayîna Esed. Doh Sêşemê Esed çi nîşanên tirsê ji helwesta Amerîka diyar nekirin. Wî li gel serkirdeyê hêzên Rûsî serdana bingeha Rûsî li Hemîmîm kir. Dîmeşq û Mosko îdiayên Amerîka red dikin ku leşkerên Sûriyê dê êrîşeke din a kîmawî pêk bînin. Hin şîrovekar dibêjin ji bo ku rêveberiya Trump cihê baweriyê be, pêwîst bû amade be ji bo daxuyaniyeke bihêz wek a êvara Duşemê. Rebecca Hersman ew cîgira berê ya alîkarê wezîrê berevaniyê ye ji bo rawestana dijî çekên wêrankirina bi temamî. It doesn't leave a lot of latitude for the president. Ew gelek bijaran ji bo serok nahêle ku karibe bersivê bide. Ew bêhtir dimîne li ser tiştên ku dibibin û êrîşa ku renge bibe an na. Serok Trump berê amadebûna xwe diyar kiriye êrîşên leşkerî dijî Sûriyê pêk bîne û wî di meha Nîsanê de kir piştî êrîşa kîmawî û kêm kes hene li Koşka Spî guman hene ku serok dê amade be biryareke wiha careke din bide eger pêwîst be. Temaşevanan delal em diçin herêma Efrînê ku rewşa vê derê ji rojnamevan Roj Musa bizanin. Me bi rêka Skype ji bire pirsî ku rewşa herêma Efrînê û Şehba çi ye û liv û tevgerên çi rengî têne dîtin. Ji duh saet dehan êvarê de topbaranekî bi topxanayê artêşa Tirkiyê ji herêmên ji eriziyê Tirkiyê ji meydanê Tirkiyê dest pê bî ser herêmên ku gundên Şehbayê û Efrînê Gundên Şehbayê ve gundê Qestel Cindo ku Qestel Cindo, Malikiyê, Vêlet û Qadî, Mer'nos ku girêdayî navçeya Şera ê kantona Efrînê ne. Her wiha gundên wek Endeqnê, Bêlûniyê, Şêx Îsa, Hurbil, bajaroka Tirifetê ku girêdayî herêmê Şehbayê ne. Zêdetirî em bêjin di ji saet dehan de dest hat destpêkirin heya ber destî sibehê em bêjin derdorê heşt saet û neh saet ser hev hat destpêkirin. Ev êrîşa ku ji heşt saet û ber xwe de êrîşkî ku qutequta bî, yanî topbaranekî ne ser hev bî, carna dihat qutkirin nîv saetekê an rib xulek diskinî. Ew êrîşa em bêjin di hundirî heşt saete zêdetirî 300 400 bombe hat ser vê gundinê ku me nav kirine destpêkê de. Ev êrîşna tên piştî ku çarşeme borî berî vê hefteyekî doxirij îroj Artêşa Tirkiyê gelek mertalên xwe, gelek panzêrên xwe, gelek teknîkê xwe şande bakurê Helebê. Herêmên ku Dir'ul Furat an Mertala Firatê çeteyên ku girêdayî wan ew di wê herêmê de dest wek çawa bêjin dehmekî nû ji bo wan yanî piştekî nû dan wan. Yanî ev jî ku girêdayî dibe ku demê ew retla derbas dibe ew tehzîzatina derbas dibin li herêmê eynî wê demê de topbaran hebû. Yanî ev tê wateyê ku mesajek gand hêzên şoreşger li Şehbayê û hêzên YPG'ê li Efrînê ku ev hêz ev çekana tên ji bo êrîşkirinê ser vê herêmê. Niha armanca wan aşkere di ragihandinên xwe de dibêjin ev êrîşna ji bona ku rê navberê Şehbayê û Efrînê qut kin. Amadekariyên çi rengê ji aliyê Artêşa Şoreşgeran aliyê YPG hene? Niha hêzên YPG ku li Efrînê heya demekê bersîv nedida. Yanî bersîv ev êrîşna heya berî vê şeş meha bersîv nedida. Ama piştî ev êrîşna hîn giran bîn, ev êrîşna êdî sivîla rasterast digire, hêzên YPG bi fermî daxuyaniyekê ku derxist got em dest bi bersivdayînê didin li hundirî parastinê rewayê ku em ji bo gelê xwe him li Efrînê him li Şehbayê diafirînin. Yanî di vir de hêzê şoreşger jî eynî wisa. Cêş artêşa şoreşgeran Cebhet Ekrad, Eniyê Parastinê Jinên ya Şehbayê, hêzên Şehbayê evana giştî ev hêzna bersivdiyanên xwe şeş meha vir de tûj kirin. Yanî eger bombak tê bi bombak e, fîşekek bi fîşekek. Evana ku girîdayê herêm Tirkiye xwest ev herêmna me dest pê got bigire. Yanî ew jî sedemê ku duyemîn jî hey ne beşdarbûyinê wê hemlê Reqê de. Yanî xezeba Firatê niha gişt armanca hem hem qonaxa wî dawî ye ku di hundirî bajêr de şer dikin, hundirî bajêr hem gelek tax girtine. Ev nerazîbîneke Tirkiye nikare Reqê nîşan bide, tê li Efrînê herêmên dûrpêç ku sivîl tê de heya Efrînê ku di koçbera de hewînê û di wir de xezeba xwe derdixe. Yanî ev vedigerî dîsa siyasetekî ku navberê yanî em bîr nekin ev siyasetek ku belkî ji berê de hikûmeta Tirkiyê ku birêvebiriye akp ji berê de ser giştî Rojavayê em û ser Efrînê taybet şerek şerekî taybet ser vê herêmê heye. Ji ber ku ku dûrpêç e, heyna rayedarên YPG'ê jî ku têkiliyê me wan re çêdibin dibêjin ger çi êrîşî ser me de were em ê wê êrîşê ber xwe bidin. Em tu nuqta nadin em û em ti cihê xwe venagerin cihê me Xûna hevalên xwe rizganî gorî dibêjin, xûnê me dayî wê erdê em ji erdê venagerin. Amerîkî hevkariyekê xurt bi YPG re dikin li Kobanî û li Cizîre û her wiha bi awayek giştî jî bi HSD. Çima Amerîkî li Efrînê tune ne? Îro hinek nûçe bela dibin ku hinek hêzên Amerîkî dibe ku hatibin Efrînê. Yani ev tişt dibe ku ev tişt rast be tu rola berolbûna yan jî qelsbûna rola Amerîkî li Efrînê û Şehba çawa dibînî? Em em dîsan vedigerin. Yanî ev coğrafiyeta navberê Rojavayê ku em bêjin Cizîr, Kobanê, Efrîn hersê bajarên ser yanî kantonên serekenê ê vê Bakurê Sûriyê. Cizîr, Kobanê zatî giştin hevberî bi 2014 rizgarkirinê Girê Spî re ema Efrîn bi planê planên Tirka ne rêya Efrîn Kobanê newet vekirin. Yanî demê Bab hat standin, rejîm heyet ta difê hat başûrê Babê bi yek kîlometrê rêyên navberê Efrîn û Kobanê hemû hatin girtin. Yanî ti me ti aliyên navberê hêzên Hesedê an hêzên şoreşger li herêmê Efrîn Şehbayê bi DAIŞ re nehat man. Hemû sînorên wê bi dewletê Tirkiyê rasterast, sînorê duyemîn bi rejîmê re ne, sînorê sêyemîn bi Dir el Furat re ne, Mertala Firatê ne. Çima Amerîkî li vir piştgirî nakin wek Cizîr Kobanê, ew bawer dikin vedigere ku yek em wek coğrafyetê wê duyemîn siyas heya niha têkiliyê navberê Hesedê, Hesedê û Amerîkî di milî leşkerî tenê de. Hîn di milî siyasî de hevpeymanên ser erdê baş nehatine kirin. Ev ev dîza me ne me got yanî Têkiliyê ku leşkerî tenê tenê bê siyasî neyê te derbas Efrînê kê. Mesela niha Efrînê hemû dibêjin beysikî qaîdakî Rûsa ye. Ji bo çi heye? Ew pirsikî vedigerî dîsa Emrîkê ye. Eynî YPG vir, YPG Cizîr Kobanê ye. Eynî hêzê şoreşger vir, hêz HSD li wir e. Yanî eynî hêz e. Paşê roja wan Roj Mûsa em pir spasiyê te dikin ji bo wan agahiyên te. Temaşevanan hêja nûnerê taybet yê Serokê Amerîka Brett McGurk çû Rojava ku li gel fermandarên HSD rewşa operasyona azadkirina Raqqa û her wiha rewşa penaberan biaxive. Nûçegarê me Mahmûd Balî bi rêka Skype bi me re ye ku hem hûrguliyên vê seradanê ji Mahmûd bizanin. Mahmûd çi bû sedema serekî ya serdana Birêz McGurk? Belê yanî îro demê dema sibê de birêz Makor gihîştibû bajarokê Eyn Îsa ku bajarokê Eyn Îsa niha ew navenda Meclisa Sivîl ya Reqayê ku li wê derkê rûdinin. Li gorî agahiyên ku gihîştin ber destê me birêz Makor dema sibê de bi endamên Meclisa Sivîl re civiyabû. Gotbêjin û nîqaşî ku hatî kirin di vê civînê de li ser rewşa bajarê Reqa piştî rizgarkirinê. Tedî berî demekê rêveberekî Pentagon jî ragihandibû ku mesela rizgarkirina Reqê meselakî demkî ye. Ji bo wê divê niha werê hazirkirin, werê amadkirin ku piştî rizgarkirinê û piştî ewqas şer û pevçûn çawa vî bajarî bi rê ve bibin, çawa kanibin hemwelatiyên ku ji bajêr derketinî ew koçberên ku ji bajêr derketinî Çawa karibin vegerînin cî warî wan wegerin malen wana. Her wiha mesela alîkariyê ku ji Reqa niha bi hewceya alîkariyê ji bo wê hatibû ev mijar jî hatibû nîqaşkirin. Mesela ewlehiya bajêr piştî bi ku DAIŞ jî derkevin metirsiya teqemeniyê, metirsiyên mayînên ku di şara kolana de bimînin. Her wiha pêdiviyên jiyanê piştî ku ev biqas welatî yanî nêzî 300,000 heya 400,000 welatî ji bajarê Reqa bûn peneber û derketin. Ev welatiyên ku vegerin bajêr ka wê çawa pêdiviyên jiyanê ji wan re werin pêşkeşkirin. Li gorî agahiyên gihîştên ber destê me ev mijar hatibû nîqaşkirin di civîna vê sibê de. Baş e hinek hinek jî dixwazim ez mijara Efrînê bipirsim. Belkî te jî temaşe kir rojnamevanê Kurd Efrînê wî jî ragihand. Yani êrîşên giran li ser Efrînê hene. Gelo ev mijar hatiye rojevê qasî ku te tu fêr bûyî? Belê yanî li gor agahiyên ku ji Efrînê û ji bajarokê Kilisê ya Tirkiyê digihên ber destî me ji çalakvanên li wê derê ku hejmarek mezin ji alavên leşgerî yên giran derbasî bajarokê Ezazê yê ku li hemberî Kilisê ye bûn. Çalakvanên Artêşa Azad ya Sûriyê ew jî radigihînin ku niha amadkirina operasyonekê Dibe li hewldora bajarê Efrînê. Erê bes bes e yan pirsa min ev e ji ji McGirt daxwaz hatiye kirin ku Amerîka Efrînê biparêze pirsa min ev e. Ez jî ji bo wê yekê bibêjim yanî agahî taybet gihîşt ber destê me di civîna vê sibê de bi birêz Makor de ku gotibû eger Tirkiye ti êrîşan li ser Efrînê pêk bînê wê ew ya bibe xêta dawî ku di navberî me û Tirkiyê de wê qut bibe yanî Ev bi rengekî fermî nahtibû ragihandin lê wekî agahî gihîşt ber destî me ku Makwer gotiye me agahî dayî Tirkiyeyê ku em qayîl nabin tu êrîş li ser Efrînê pêk bên ji ber ku niha divê em şerê me tenê li dijî DAIŞ'ê bê û li Efrînê jî DAIŞ tune û tu em bên togeyên tundraw yên îslamî tune ne ji ber wê Makwer gotibû eger Tirkiye êrîş bike em ê hişyarî bidinêkê û em ê helwest bigirin li dijî Tirkiyê. Baş baş nûçegehanê me Mahmûd Balî em pir spasî te dikin. Bi hezaran alîgirên Partiya HDP di girtîgehên Tirkiyeyê de ne û zîdetirê deh ji van parlamenter in. Ji ber cejna îdê alîgirên HDP yên derve hewl dan ku serdana kesên di girtîgehê de bikin. Lê belê rêya wan ji aliyê hêza ewlekariyê ve hatiye girtin. Bi hezaran endam û xebatkarên Partiya Demokratîk a Gelan û Partiya Demokratîk a Herêman di girtîgehan de ne. Ji wan 11 kes jî parlamenter in. Parlamenter û endamên Partiya Demokratîk a Gelan di cejnê de xwestin ku li ber girtîgehan cejna hevserok û parlamenterên girtî û cejna girtiyên siyasî pîroz bikin lê li gelek cihan rastê astengiya hatin. Her wiha polîsan destan ser erebeyên wan û çûyîna wan ya ber girtîgehan asteng kirin. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan yê Stenbolê Garo Paylan û endamê HDP'ê li ber girtîgeha Sîlîvriyê ku gelek parlamenter û endamên HDP'ê û rojnameger tê de girtî ne hatin gel hev û xwestin ku cejna girtiyan bi daxuyaniyekê pîroz bikin. Fermandarên girtîgehê nehiştin ku daxuyanî bidin û ber girtîgehê vala kirin. Her wiha piştî Silîvriyê li ber girtîgeha Bakirkê ya Stenbolê daxuyanî dan û balê kişandin ser girtiyên siyasî ku bêhiqûqî bi mehan e di girtîgehan de ne. Ereba me dest dan ser. Îro roja siya ya îdê ye. Em hatine ber devê girtîkê wan îda wan pîroz bikin. Ji ber wî hewî hîna ji zora wan diça. Hîn ji zulma wan heye. Vekîlê me, genel başkanê me. Gêncê me hemû di girtika de ne hîn jî ji me fikara dikin. Yanî em jî însan in. Em jî dayik in. Em ji bo dayikê aştiyê tine rê giş ketine serê riya jî. Gerekî em ber xwe bidin. Eba hevalê ku xwe nas kiribe bira rabin. Bi hezara însanê me girtîne. Eva li ser miletê Kurd heqeten zilmekî mezin e. Em îro hatine ji bo eyda wan pîroz bikin. Em ji wan re dibêjin kî em her wextê li cem we ne. Em ê vê tekoşînê berdewam bikin heta roja azadiyê. Garo Paylan li ber girtîgeha Bakirkê axivî û got, Em zilmeke wiha di roja cejnê de qebûl nakin. Em hatin li vir ku cejna hevalên xwe pîroz bikin, lê destûr nedan. Wî got eger zilma wan hebe ê me jî eksa me heye, me bi hezaran berdel daye. Bi vî eksê em ê têkoşîna xwe berdewam bikin û em ê bi ser bikevin. Ne tenê li Stenbolê, li gelek girtîgehên Tirkiyeyê cejna girtiyan hate pîrozkirin. Hêjayê gotinê ye ku CHP ji bo parlamenterê xwe yê girtî Enîs Berberoglû meşa edaletê da destpêkirin û du hefte ye ber bi girtîgeha Maltepê ve dimeşe. Her wiha Partiya Demokratîk a Gelan jî daxwaz dike ku ev meş bigihîje ber girtîgeha Edîrneyê ku Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan Selahattin Demîrtaş tê de ye. Sozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol. Herêmê Kurdistanê yê 25 Îlûnê ji ber serxwebûna xwe yê referandumek pêk bîne. Li ser vê mijarê me hevpeyvînek digel Doktor Abdulhakim Xesro re bi rêya Skype pêk anî. Gelo amadekariyek ça ji bo vê referandumê heye? Birêz Xesro hewl da ku bersiva vê pirsê bide. ئەوەی کە تا ئێستا کرایە ئامادەکاری باش کرا بە تایبەت لە ڕووی لۆجستیەوە چونکە کۆمسیۆنی باڵای هەڵبژاردن و و ڕاپرسی هەرێمی کوردستان خۆی دەست بەکار بووە ئێستا هەموو ڕێکارەکانی ئەنجامدانی ڕیفراندۆمی ئامادە کردووە و تا دوو مانگی تر واتە تا کاتی ڕیفراندۆم هەموو ئەو ڕێکارانە تەواو دەبێت. واتە لە ڕووی لۆجستیەوە کێشەیەکی وامان نییە کە باس بکرێت. دەمینێتەوە لە ڕووی ڕێککەوتن نێوان هێزە سیاسیەکان بەوەی کە هەموو هێزە سیاسیەکان پاڵپشتی ڕیفراندۆم بکەن چونکە پرسێکی چارەنووسسازە دەکرێت هەموو لایەک بەشدار بێت تێدا و ئەم بەشداریەش بەشداریەکی کارا بێت چونکە تەنها بە چەند حزبێک لەوانەیە ناکرێت هەموو هێزە سیاسیەکان بەشدار بن چونکە ناوچە دابڕاوەکان یان ناوچە کوردستانیەکانی دەرەوەی هەرێم پێویست بە هەماهەنگیەکی زیاتر دەکات نێوان هێزە سیاسیەکان بۆیە ئەم دوو پرسە تا ئێستا هەرچەندە وەکو باسم کرد تەواسولێک و پەیوەندیەک هەیە نێوان هێزە سیاسیەکان بۆ ئەوەی بەشێک لە لەو پرسانەی کە دەکرێت چارەسەر بکرێن، تەنانەت لەو بەیاننامەی پارتی و یەکێتی کە ئاماژەیان بەوە کرد کە پێش ریفراندۆم هەوڵ دەدەن کە پەرلەمان کارا بکرێتەوە و رێککەوتنێک لەگەڵ بزوتنەوەی گۆڕان و لایەنەکانی تر بکرێت بۆ ئەوەی کە بێنە ناو پرۆسەکە. واتە ئەوە دوو فاکتەری سەرەکی واتە لە ڕووی لۆجستیەوە و لە ڕووی سیاسیەوە دەتوانین بڵێن بە تەواوەتی کاری لەسەر کراوە. بەلێ مامۆستا بنێرینە تە ئەگەر هەرێمی کوردستانê piştî referandumê û yanî eger erênî bibûre û herêmê yanî piraniya xelkê herêmê bêjin belê em serxwebûnê dixwazî û serxwebûn bê îlankirin te bawer e piştgirî çawa cîhan bide vê biryara herêmê Kurdistanê? خۆی دەبێت ئێمە لە دوو لە دوو بەشە باسی ئەم مەوزوعە بکەین یەکێکیان ئەوەیە کە ڕیفراندۆم تەنها بڵێن مولزەمە مولزەمە بۆ دەسەڵاتی سیاسی هەرێمی کوردستان لەوانەیە عێراقیەکان قبولی نەکەن و مولزەمیش نییە بۆ مجتەمەعی دەولی بەڵام یەک یەک پەیامی تێدایە واتە دیوەکەی تر دیوەکەی تر ئەوەیە کە ڕیفراندۆم بۆ ئەوەیە ئیرادەی خەڵکی کوردستان ئیرادەی خەڵکی کوردستان بگەینە کۆمەڵگای نێودەوڵەتی بەوەی کە خەڵکی کوردستان دەیانەوێت سەربەخۆیی وەرگرن، دەوڵەتی سەربەخۆیان هەبێت، دەیانەوێت سەروەرییان هەبێت، بەم شێوازە ناکرێت و دوای ئەو هەموو نەهامەتیەی کە بەسەر گەلی کورد هات، کورد سەروەری خۆی نەبێت یان گەلی کوردستان سەروەری خۆی نەبێت. بەلێ مامۆستا ڤە دەمک گەلک درێژە خەیالێ کوردا ئەوی کو یانێ دەولەتێکێ وەنا سەربخوە هەبێ و لێ niha gelek aliyên kurda vê biryara herêmê Kurdistanê rixne dikin ya referandumê. Gelo tu sedema vê ça dibînî? یانی دەبێت ئێمە سەیری ڕەخنەکان بکەین. ڕەخنەکان زیاتر پەیوەندی بەوە نییە کە کورد سەربەخۆیی دەوێت یان نا، واتە بەشێک لە هێزە سیاسییە کوردستانییەکان لەگەڵ سەربەخۆیی بن و بەشێکیان دژی سەربەخۆیی بن. ئەمەمان نییە تا ئێستا، خۆشبەختانە ئەمە نییە. گرفتەکە لە چییە؟ لە ئالییەتی ئەنجامدانی ڕیفراندۆم. یانی کێشە نێوان هێزە سیاسییەکان لەگەڵ ئەوەدایە کە ئایا ڕیفراندۆم بە یاسایەک لە پەرلەمان دەکرێت، ئایا بە بە چ ئامرازێک دەکرێت و ناوچە کوردستانییەکانی دەرەوەی هەرێمی کوردستان چۆن ئەنجام دەدرێت، یانی ئەمانە هەموویان پرسن تا ئێستا جیاوازی لە بیر و بۆچوون تەنانەت یانی ئەگەر بە دەگمەن حاڵەتێک دەبینی کە زۆر جاریش دەبیستین بەوەیە کە دەڵێت ئێستا لەوانەیە کاتی نەبێت کاتی سەربەخۆی نەبێت بەڵام هەموویان لەگەڵ ڕیفراندۆمن بە لەگەل سەربەخۆییدان واتە کێشەکە لەسەر شێوازی ئەنجامدانی ڕیفراندۆمە نەک لەسەر سەربەخۆیی و دەمەوێت ئەم ئەم خاڵە زۆر بە جوانی تەوزیح بکەم کە هەندە وردەکاری تێدایە ئەگەر سەیری بکەین یاسای یاسای کۆمسیۆنی باڵای هەڵبژاردنەکانی هەرێمی کوردستان بەو بەو ناوە هاتووە. کۆمسیۆنی باڵای هەڵبژاردن و ڕیفراندۆم یان ڕاپرسی لە هەرێمی کوردستان، واتە ڕاپرسی و ڕیفراندۆم لە ناونیشانی کۆمسیۆندا هاتووە کە لە عێراق نییە و کاتی خۆی نییەتی موشەڕعی کوردی بە بزوتنەوەی گۆڕان و پارتی و یەکێتی و هەموو ئەوانەی کە لە 2014 ئەم یاسایان دەرکرد نییەتیان ئەوە بوو کە ڕاپرسی لەسەر سەربەخۆیی بکەن. یەکگرتووی ئیسلامی یەکەم حزب بووە کە سەربەخۆیی کردووەتە ناو بەرنامەی حزبی خۆی. یەکێتی نیشتمانی کوردستان لە 2014 یەکەم حزب بوو کە کۆنفدرالیەت کۆنفدرالیەتی بەرز کردەوە وەکو وەکو دروشم بۆ ئەوەی ئەگەر هاتوو دەستوری عێراق جێبەجێ نەکرا ئەوان دەیکەن. پارتی دیموکراتی کوردستان مافی چارەی خۆنووسینی کردە بەرنامەی خۆی. واتە هەموو ئەم هێزە سیاسیانە کە سەیری دەکەین هەموویان لەگەڵ سەربەخۆیین. هیچ هێزێک لە کوردستان نییە ئێستا دژی سەربەخۆیی بیت. تەنها وەکو باسم کرد. Wezareta Derve ya Amerîkî raporta xwe ya salane ya derheqa qaçaxçîtiya bi mirovan re eşkere kir ku tê de 23 dewletên herî xirab yên cîhanê têne rêzkirin û Çîn di rêzê yekê de cî digire. Qaçaxçiya bi mirovan kulawariyeka nûjen e û sazkariyeka tawankarî ya çend milyar dolarî ye ku li dîv gotina karbidestên Amerîkî nêzîkî 20 milyon kes ji azadiyê bêbar kiriye. Tiştê berçav di raporta ev sale de li ser qaçaxçiya bi mirovan, Wezareta Derve Çîn şermizar kiriye û înaye rêza Koreya Bakur û Sûriye. Di rapora îsal de Çîn ketiye xwar di asta siyan de. Beşekî sedema vê yekê vedigire bûne havêtina pêngavên cidî li hember destên li gel bazirganiya mirovan heyî, bi taybetî karmendên mecbûrkirî yên ji Koriya Bakur in yên di nava Çînê de ne. Biryara şermezarkirina Çînê wek pêngava êkê ye bo rexnegirtina tund ji sicila mafên mirovan ya Çînê ji aliyê rêveberiya Serok Trump ve ku ev e jî pêngaveke Pekîn red diket. Washington dibêje armanca raportê ew e ku guherîneka baştir bête kirin. Roja Sêşembî ku ew raport hatiye belavkirin, rêz li heşt mêr û jinan ji seranserê cîhanê hate girtin ji bo bizav û xebata wan li şerê dijî kolawariya nûjen. Em li vir in ji ber karê zehmet û li gel hevê gelek lehengan. Di dawiyê de li berember şerê qaçaxçiya bi mirovan em rastî du bijaran tên, tu karî nekin yan jî tiştekî bikin. Karbidestet Emrîkî ji wan Ivanka keça Serok Trump roja Sêşembî rijdî li karbidestet welatê dî kir ku çavê xwe li tawankariya qaçaxçiya bi mirovan negirin. Rapora îsal dupat diket li ser berpirsiyariya hemû hikûmetan ku qaçaxçiya bi mirovan bi domayî bînin. Ew her wiha derfetekê bo welatan dabîn dike da bibînin yên din çawa şerê qaçaxçiya bi mirovan dikin û pêgir dibin bi taktîk û stratejiyên bi bandor. Di dema nûkirina hewlên xwe ya çareseriya wê pirsgirêkê. Welatê ku di lîsta welatê ji hemiya xirabtir de ne, reng e bêne cizakirin û rêka wan neyê dan, pişikdarî pêguhorînê kulturî digel Amerîka bibin. Temaşevanan delal îma ji Amerîka di bin rêveberiya Serok Donald Trump de li seranser cîhanê bi awayekî berbiçav xirabtir bûye. Di pirsnameyê ku li 37 dewletên cîhanê hatiye kirin de rêjeya hezkirina ji Amerîka re ji 64 ji sêde ya asta dawiya seroktiya Barack Obama ve hatiye xware û ketiye 49 ji sêde. Di rêveçûneka siyasî de digel piştgirên xwe li wîlayeta Iowa, Trump hest kir ku ew rêveçûn wekû caran bû demê hêjta berbijarê serokatiyê bû. It's always terrific to be able to leave that Washington swamp. Her dem baş e ku mirov ji nakokiyên Washingtonê dûr be û demê xwe li gel kesên rêncber bibete ser. Em ji van re dibêjin welatparêzên Amerîkî. Trump got, rêveberiya wî gelek pêşketinin baş kirin di pênc mehên wî yên serokatiyê de û wî rêza xwe nîşan da ji bo wan kesin digel wî bûn di zehmetiyên mehên pêşî yên serokatiyê. We have made a journey together like no other ever in the history of this country. Em di rêkekî pêk ve rêve çûyîn ku çu carî nebûye di dîroka vî welatî de. Em welatê xwe dîsan rast û bihêz dikîn. Rêveçûna Trump li Iowa hat rojekê piştî Karen Handel piştgiriya serok û Partiya Komariyan kir di axiftina xwe ya serketina wê de di hilbijartinên taybet li wîlayeta Georgia. Special thanks to the President. Spasiyeke taybet ji bo Serokê Amerîka. Demokrat di serketina wê li Georgia nerazî bûn û hêviya wan ew bû ku xwepêşandanên dijî Trump dest pê bikin. Lê berbijarê berê yê Serokatiya Amerîka Sînatorê Vermont Bernie Sanders dibêje ku Trump wê babeta serekî be di demê ku partiya wî xwe ji bo hilbijartinên taybet yên Encûmena Nûneran ya sala bê amade dikin. Today in the White House Îro di Koşka Spî de me xerabtirîn û serokê herî metirsîdar di dîroka Amerîka de heye. Şovekar Andrea Gillespie dibêje, ji demê Trump bû serok ta niha, Demokratan çar ji pênc hilbijartinên taybet ji dest dane. Ez bêjim kêşeyeka mezintir heye ji bo Partiya Demokrat ku divê bizanin çawa çareser bikin. Lewma ez dibînim ku wê gelek giftûgoyan zehmet hebin di nav Partiya Demokratan de. John Fortier dibêje, ji bo serok, wê zehmet be ku ji lêkolînên Rûsya derbas be û bala xwe li ser ecenda xwe dane. Gelek zehmet e, demê çi agahiyek biçûk jî hebe dibe sûcê te. Lewma babetên din ku bêne peydakirin da li ser baxivin dê gelek alîkariyê bike. Lê ev babetekê gelek giring e ku divê kar li ser bihête kirin. Babeteka din ya mezin ya serok ew e ku plana wî ya bîma tenduristî derbasî sînatoyê bibe ku ta niha ne zelal e wê biryar çi be. Temaşevan delal, niha jî em raporteke hunerî temaşe bikin ku li ser hewlên Eyad Nasir e ku dixwaze taxa xwe ya dayikbûnê Ozayî li Beyrûtê ciwantir bike. Li taxa Ozayî li Beyrûtê xwedanavedenga nexweş êdî reng li şûna gotinan hêviya belav dike û huner wî navî li ser wê radike. Hunermend ji seranserî cîhanê hatine vê deverê ku niha navê wê bûye Ozvîlî û her tişt bi keda vî kesî çêbûye. Iyad Nasir ku hizir kir vegere cihê xwe li Uzaî û wê bi hunera grafîtî nîgarên li ser dîwaran bixemlîne ku ta nuha li nêzî 100,000 dolar li vê projeyê xerc kiriye. It's not about only beautifying the city. Ev e ne bi tenê bo xemlandina bajêr e, lê ew ji bo yekbûna welatiyan e. Ew ji bo şikandina rûtînê ye. Çawa welatî bibin berpirs û bi rastî bibin Libnanî, ew dest bi pakkirina kolanan bikin ji bo serfiraz be. Taxa Uzaî ku li ser qirax avê ye li ser riya Firokxaneya Beyrûtê ye, yek ji taxên pir feqîr û metirsîdar e. Lê belê gelek ji hunermendên gihiştine wir tiştekî cuda dîtin. Min guman nedikir ku em karibin peywendiyan bi xelkê vê deverê re bikin. Ez 15 xulekan dûrî vê taxê dijîm. Em wek hev in, em tev ji Libnanê hez dikin. Proje di vê payîza dawî de dest pê kir. Bi amadebûna hunermendên ji deverên dûr mîna Amerîka, Brazîl û Rûsya û hin welatên din. Ji aliyekî dinê jî pîr û ciwanên taxê jî beşdarî vê projeyê bûne û pêşwaziya hunermendan bi dilgermî dikirin. Her wiha jî Iyad xwedanê projeyê dixwaze ku taxê ji gemar û qirêjê pak bike bi alîkariya kesên wê û xewna wî ku ev proje li seranserî Libnanê belav bibe bi alîkariya hikûmetê. Xelk guman dikin ku ez milyarder im yan xeşîm im ku parên xwe tavêjim. Na, xerckirina paran di vê riyê de wê bibe nimûneka baş ji bo em destê xwe li ser welatê xwe deyn û nehêlîn ew winda bibe. Ev proje tîne ziman ku huner beşek e ji jiyanê û prensîbeke serekî ye di avakirina welatan de. Temaşevanê hêja em hatî dawiya bernama vê hefteyê û em hêvî dikin bername bi dile be. Heta hefteya bê bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.